هاتا راگهاندنê got hejmarek çekdarên Daişê yên terorîst ji kampa El Hol li parêzgeha Hesekê reviyan piştî got xweradestî çekdarên PD kiribûn li gundewarê Dêra Zorê. Malpera Basî News belav kiriye got bi dehan çekdarên Daişê dikarîbûn di her du rojên borî de ji kampa El Hol li gundewarê Hesekê biravin piştî got pare dane nobedar an ku heresên kampê got bi xwe endamên PYD ne. Li gorî zanyariyên got hatine belavkirin çekdarên navborî 75,000 dolar dane nobedarên kampê beramberî rêpêdan bi revandina her çekdarekî Daişê ji nava kampê. Jêderê navborî her wiha tekez kir got çekdarên Daişê yên ku ji kampê reviyane berê xwedan sînorê Iraqê û Sûriyê yên hevbeş li Rojhilatê Hesekê. Di çendê hefteyên borî de bi sedan ji çekdarên Daişê li devera Baxoz xweradestî çekdarên Sûriya Demokratîk kirin. Got hatin veguhestin ji bo kampa El Hol got ew çekdar xudan regeznameyên cûrbecûr bûn. Ji berê dagirtina zindanên PYD bi girtiyan, PYD çekdarên Daişê yên terorîst tev lê welatiyên sivîl dike lê kampa El Hol. Got ev yek bû cihê nerazîbûna çavdêr û welatiyên sivîl ji ber metirsiya wan çekdaran li ser civakê bigiştî. Got pêwîst e ew çekdar li cihên taybet got çavdêriyeke bihêz li ser wan hebe û werin zindan kirin.